Li Bakurê Çînê duhî sermayeka pêşwext bi ser herêmê dagirt. Ev serma bû sedema barîna befrê û nizimbûna pileya germê, bi taybet li herêma Mongolyaya Otonom. Befir barîna ku amadekarî ji bû nehatibû kirin û barîna pêşwext bû egera peydabûna metirsiya trafîkê li cade û kolanan. Rewşa sermayê ya herî xirab li herêma Habay bû, li wê herêmê jî befreka zor barî û pileya germê li senterê yek ji bajarên wê da ke 12 pileyan li jêr sifirê. Her wiha li Bakurê Rojhilatê Çînê ev seqayê dijwar peyda bû, bi taybet li herêma Liu Nanying. Li vê herêmê befreka giranbarî û bo sedema ku piraniya rêk û cadeyên bajêran pêk vegirê didin bihêngirtin. Pisporên meteorolojîk da zanîn ku ev pêlên sermayê di heta başûrê welat dirêj keşît û ber bi navend û Rojhilat ve çîtin. Saziya Nîştîmaniya Meteorolojî serê sibeya duşembê agihdarî da welatiyan ku dibe seqa dijwartir bibe û daxwaz kir di dema seqa dijwartir bû û barîna befrê û cemidîna rêk û banan berdewam bû, pêwîst e welatî ji malan dernekevin.